کیجان زمانی دپیوم زمانی عقلی جی کیجان ملتی me ji mileta zarokan hûn zanin ez di nav nexşên xalîçeyek Kurd hatime dunê di zemîneke reş zeriya zêr û di nav keskahiya pelan de dergûşa min bi stêrkên spî hatibiye hûnandin nikarim lorikên dayika xwe bibîsim tibiqeyê dengê wî li pir dûr di lajweyek de veşartî Zanaya kine min kir dengê me dizîne Kurdî difekirî Tirkî dipeyivî dayika min herkes pê dizane ku evîndarê Kurda me eyanê aleme wê derbas dibim baş e lê Ermeniyan çima wisa hez dikin mîna dînan nîvê dilê min wenda ye diyar e ku lê digerim min di derheqê we de 20 sal her gotinê nebaş bihîst min jî difirakir di navbera me de be bê ku Ermeniyek ji nas bikim 30 sal 40 sal e melodiyek Ermenî digerin guhê min heke bibihîsim ez ê di cî de nas bikim dizanim mîna birayên me yên mirî ku me qet nedîtine hûn li her mala me li kolana me li gweliyên dara li serê kaniyan de rûdinên mîna çavên me yên ku nabînin mîna guhên me yên ku nabihîsin wek cermên bi cuzam sersar dizanim hûn li virin lê nikarim dest li wedim hîs nakim germahiya we dizanim we jî hez kiriye ji vê spî berfê û laciwerta ezmanê di vê avahiyê de keda artîn hoste heye deryên me berhemên xalê agopin anî satila xwe tim ji vê kaniyê tije kiriye heke xwe dirêjkim di vê qeyê dest li we didim hûn li virin dijîn ax Ermeniyano bi jan weqetandine ji koka we dilê we yê bixwîn bi min remaye gelo ji vê kahpe Yunan re çi bêgotin ew ku ji bûn û mezinbûna xwe ve ez neyewnanim eceb e gelo ji bajarên wê yên kevnare ji nazzanayên wê ji hozanên wê nînim ji peykerên xweşik yên bi mermer re dilketî me lê ez lawê pîrika porspiyê ji teselyayê bavê wê mesîgirekî jî hatî bê perwa vaye ezim ew yeynanê ku dijî heke bêjim ku hemû melodiyên yewnan min awazkirine min pê bawer nakin ma 30 kilometreye navbera me siya heman ewrê li ser me dixîne lê çima nabihîsim dengê we 1001 derî wisa 1001 zirze ji min silav be ji xaltika dîdor e heke em bi hev re bûna dibe ku dişîna xweliyên baxê tiriyên bi hingivîn de girtîgeha aydinekî çê nedibû belkî na pê bawerim gişt temam baş e lê ji vê awazên Romenên re çi bêgotin di vê qeyê li dilê min dixînin ve kişiya me têlên kemanê vaya li xwe mikurtêm diyar e ku Romenekî me ez hemû rengên ku dibiriqin evîndarê wanim ji erd ezman heyv rojê ji azadiyê re bisekinin yekser nebêjim ku welatê we nîne li jor ezmana hêşîn bêdawî li jêr çimenên kesk bê sînor ji bo çi heye dunê wekot ziman ne wisa ca li wê kemanê li wê gîtarê guhtar bikin ew nebza we nine ku davêje ez pê bawerim herkes me tê digihîje ji ber ku di dilê her kesekî de Romenek heye li lawaz û bihêzbûna min nenêrin
kalki min ji İranê bû, pehlewanek ecem, girtole. Li Şîrazê, li Xalîçeyê neqişandî û bi sorahiya Heyyam hatiye şuştin. Kalki wî jî şervanekî persî. Zimanê Tebrizê bi efsûne. Der bi Hindistanê ve zêde dibe, bi lihengên çîrokan û bi zanayên Rûspîrê. Bextê me reş girê daye, meleyan bin erd kirin bi ayetan kalki minê zana. Can li Gulistanê, ziman li Ecemistanê. Dengvedana qubeya İsfahanê ye, Persiyan tên dizanim erd dilerize. Heke hirs nebin Erebên Filîstînî hemû jî parçeyek ji canê min in, hinekî dê behsa cihûtiya xwe bikim. Ez ji İsraîliyan im. Bi agirê Romayê hatime şewtandin, bi bayê wê bela bûme çar aliyê ve. Destên me nedidît hezar sale. Wer ji hev dûr bûn. Guhekî min nedibihîstiye din, wisa di gendalan de bû. Davên min hatin çinîn ku hîna şitilê wê negihîştî bû axê. Min ji her derê paqişkirin bi gezikek bixwîn. Çaran aliyê minê rastê şewtandin, Engizisyon dest û lingên min. Hitler laşên min avêt nav agirê dojehê, xweliyên min bela kir li Ewropayê. Min xwe ji nû ve afirand, da ku destên min destên xwe û destên we bigire. Dilê min li Filîstînê ye, hatime wî bigirim. Ji min bipirsin kolonyalizmê, ji we re dîrokekî vebêjim ku bi çermên minê reş hatiye nivîsandin. Qumaşê İngilîzan vebêjim ku bi rondikên min hatiye hûnandin. An jî polayê kirûpê ku bi xwîna min hatiye avdan. Bi qeydên jengarî ji Afrika hatî, evîna xwe vebêjim bi keçikên maya re li Amazonan. Meşaleya Olimpiyadê digihînim pêşê rojê. Beza lestirîn ezim. Herî bilindahî, herî xwert, herî zexm û herî kole. Li Etiyopyayê zarokek birçî, li Harlemê serserî. Yekser ev jî nabe nebêjin, tirkîtiya min jî heye. Evîn û şabûniyên xwe her bi Tirkî ve dibêjim. Ji we pir hez dikim, bi vê bawer bikim. Sibê roja ziyareta xizmanê, meta min semawer daye ser li Tiflisê li baxçeyê çayde. Roja yekşemê dîlana Çerkezan heye li Qafqasan. Em ê govendekî mêrxas û zirav bigirin li wê derê. Li ezmana neftiyê Bakuyê binêrin, em dê li ser şervanan bipêvin li ser çiyayên Perûyê. Dotra rojê her lê Hîroşîmayê ne, şil saliya kivkarika jehrîne ku koka wî li Helepçeyê dipijiqî. Kîjan zimanê dipeyivin, zimanê aqilê, ji kîjan milletê me, ji milleta zarokan. Bi hemû zimanan dipirsim û bi zimanekî li ber sivê digerim. Gelo tifing kulîlk vedikin? Payîz 1989 girtîgeha Aydınê, Recep Maraşlî. Tu her hevî.